Belê em hem her berdewam in di romalkirina kom hilcivîna NATOyê de li Tirkiyê. Sîrwan berî hema gavekê careke din Serokê Amerîka Donald Trump dîsa bi tundî behsa Îranê kir û got yani îmkan heye ku îro careke din êrîşên tund li ser Îranê bibin. Rast e behsa wê yekê kir û behsa her wiha bêtir hûrgîlî ji xwe Wezîrê Cengê Pete Hegseth jî amade bû li wê dekê hinek hûrgîliyên di dema preskonferansa li gel Serokê Ukrayna Volodymyr Zelensky de hinek agahî bêtir dan ku sebeba wê yekê çi ye. Amerîka da gotin ku va bersiv û hember êrîşên Îranê Salih li Tengava Hurmuzê ji xwe Îranê êrîşî yanî hinek keştiyên bazirganî li wir kiribûn. Serok Trump got ku dibe ku îşev yanî îhtîmal heye ku îşev carek din êrîşên Amerîkî dubare bibin. Vaya pêşketinek balkêş e. Û gotina wî ev gotin tê li paytexteke wekû Enqerê ku niha em bibêjin em behsa hilcivîna NATOyê dikin. Ev jî tiştekî sembolîk e tê de ji welatên NATOyê re jî wekû peyamekê ye ku vaye Amerîka tev digere divê hûn jî rola xwe bigirin û Mark Rutte jî her behsa wê yekê kir ku yanî rewayetî da êrîşên Amerîkayê wekû bersivdana êrîşên ku Îranê bi xwe kiriye. Em ê bînin ka di vê saetê de wê çi guhertinên nû çêbin ji ber ku xuyayê mijara Îranê wekû niha me li gel Eyûb jî behs kir Salih hêdî hêdî dibe mijara herî serekî di vê di vê lûtkeyê de. Weye û diyar e ku reng e reng e hinek guhertin jî çêbibin piştî vê ew ê her di derbarê siyaseta welatê NATOyê de jî û derbarê helwesta Serok Trump derbarê Îranê de ji ber yanî berî wê jî gotibû wî ew em bibêjin yadaştnameya ku bi Îranê ew kiribû dibêje êdî ew bêmane ye û bi dawî bûye yanî. Herhal gelo ev axaftinên nû yên Trump derbarê Îranê de û herwiha êrişên dawî yên Amerîkayê dikarin çi guhertinan li ser erdê bikin û pêşbîniya çi tê kirin? Şîrovekarê siyasî Mecîd Heqî ku li Finlandayê dimîne dikare bi başî bersiva vê pirsê bide. Rêzdar Heqî tu bi xêr hatî bernameya me. Ev êrişên dawî yên Amerîkayê û wekû bersivdan li Îranê û herwiha axaftinên îro yê Serok Trump tên çi wateyê? Di gel rêz û silava ji bo we û pîrozgotina destpêka weşanên satelayta Dengê Amerîka. Spas. Di rastî de Komara Îslamî ya Îranê piştî ew em bêjin hevdîtina ku ya ew hevgihiştina ku li gel Amerîka pêk hatibû û îmzaya tefahumnameyê weto hesab kir ku birayê meydanê yanî xwe wekû berende hesab dikir. Di ber ku di bi gor vê hevgihiştinê dibît tengawa Hormizê bête vekirin azad bête biçîn. Dê Îranê hoto tefsîr kir ku tu xwe mesela birawet dibînî hoto tefsîr kir ku dibît hatûçûya azada tengawa Hormizê bi mercên Komara Îslamî ya Îranê bit. Bi wateya wê yekê ku hemû kemî dibît bin di sêviya Komara Îslamî ya Îranê de biçine pêşê. Li ber wê yekê dest bi provokasyonê kir. Ew xwest mayî dema ku li rêyên din de keştiyan dixwest hat çû bikin. Îranê ji bo ku tenê ew nuqta quweta xwe hebû yanî nuqtayekî ku dixwest dikarî hem zextê li ser Amerîka bît hem zextê li ser abrûya hemû cîhanê bû zextê li ser welatê Erebî tu wê bikar bibetin û bi hêrişên provokasyonî ve xirabkarane em dişên bêjin terorîzma behrî de xwest wê rêyê li hem Amerîka bigirît hem cîhanê bigirîtin û aliyên din jî li helûmercekî ku komcivîna lûtkeya serên serokên endamên NATOyê li Tirkiyê diçû provokasyonê jî dijî wê kir dibe ku Trump li gotinê berê de behsa wê kiribû ku ew li hê dewletên NATOyê bêhêvî bûye. Îranê we dizanî li vê kêşeya navxwe ya NATOyê dişêtin behrê bergirît û Trump dîsa ya bêjin Amerîka li dîsa her medê hêriş û xirabkariyê di Komara Îslamî ya Îranê tenê bimînîtin. Baş e kekê kekê Mecîd yanî Belê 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 tu karî hizra xwe temam bi kerem ke. Kerem ke. Li ser vê esasê Komara Îslamî ya Îranê bi armanca provokasyonê bi armanca lêkdûrxistina Endamên NATOyê li hevdu de ew êrişene ya êrişê xirabkarî li rastî de dest pê kir. Lê her piştî ku birêz Donald Trump kotayî agirbesê ragihand, Sekreterê Giştî ya NATOyê jî piştgirî li hêrişên Amerîkayê kir, li helwêsta Amerîkayê kir. Ew bi wateyê wê yekê ku Komara Îslamî ya Îranê li vê helwêsta xwe de, li vê muhaseba siyasî xwe de serkewtî nebûye. Yanî bi rastî kekê Mecîd ew bi xwe bû jî pirsek ku min dixwest ez bikim lê ez ê bi şêweyekî din ji te bikim. Gava ku Îran û her kes jî dibêje û Amerîka jî dizane vaya pir ji xwe Serok Trump ew ye ku CENTCOM hêzên Amerîkî Rojhilata Navîn heman tişt gotin ku ev êrîşên Îranê li nav derî Tangava Hurmizê provokasyon in. Îran mebesta wê çi ye di vê qonaxê de? Bi taybet gava ku rêberên welatên rojavayî, rêber endamên NATO li Enqerê dicivin û û her kes dizane ku ev danûstendin niha di asteke aloz derbas dibin. Çima Îran vê provokasyonê di vê demê de dike? Hûn zanin ya yekem Îran li aştiyê ditirsît. Yanî Îran, Komara Îslamî ya Îranê bi dirêjayî dîroka xwe, bi dirêjiya bûna xwe, hebûna xwe li şer dabîne. Hebûna xwe Li şerên dijmineke derewê bînî ji bo ku bişîtin pere bi îdeolojiya xwe bidet, pere bi ew dîtina siyasî xwe bidet hem bo serkuta navxweyî hem bo ajawegerî li herêmê de. Di vî awayî de ew şîtin hem hukmdariya xwe biketin hem jî tesîrê li ser cîhanê danî. Komara Îslamî ya Îranê rejîmeke em bêjin girogangîr e, rejîmeke ku barimtegir e. Dema xwe li 1979 de karmendên sefareta Amerîka wekû barimte girtin. Niha vê goyê Rojhilata Navîn hemû bi barimte girtiye. Aboriya cîhanê dixwazîtin bi barimte bigirtin û li rêya Tenga Hormuzê de, Tengava Hormuzê de dixwazî di birastî de destê xwe li ser qirka aboriya cîhanê bigirî ji bo ku her tim we bike. Di ber ku bingeha vê rejîmê di gel pêkhatinê nîne. Ew dixwazîtin astê pêwendiyê xwe, astê şer û aloziyê xwe li gel Amerîka bi awayekî kontrolkirî bîtin, bi tê de ne şereke tewaw bîtin, ne aştiyeke tewaw bîtin, ku her tim bikaribîtin ew îdeolojiya xwe, rejîma xwe bi wê awayî ber bi pêş bikin. Yanî armanca wan ew e ku Amerîka yek lêrê de gîr em bêjin gîr bike di wê herêmê de. Ji ber ku em dizanin di meha 10 de hilbijartin li Amerîka heye, hilbijartinê dewreyê kongresê, hilbijartin li Îsraîlê heye û serneketina Amerîka û tayînehatin bi şerê Amerîka dikarîtin hem zerarê li jiyana siyasî ya Netanyahu wekû serokwezîrê Îsraîlê bidet û hem zerarê gelek mezin li projeyên siyasî ya Serok Trump bidet. Baş e Rêzdar Heqî, yanî ew siyaseta gurkirina girjiyan ku Amerîka li herêmê dike çiqas bandorê li ser welatên Ewropî dike û endamên NATOyên ku niha li li Enqerê kom dibin çiqas dikarê bandorê li wan bike û helwesta wan biguherîne bi rastî di vê derbarê de? Heya heya berê niha yanî dema ku Amerîka û Îranê Amerîka û Îsraîl êriş kirin ser Îranê welatên Ewropayê xwe li wê meseleyê dûr dixistin di ber ku ew li çarçowa siyasetên Amerîka wek siyasetê hêrişberane bi gor wan tê dîtin. Lê ewa ku Komara Îslamî ya Îranê niha nîşan da di ber ku yanî girtin û kontrolkirina Tengawa Hormuzê tesîrekî rastewxwe, şûndanîrekî rastewxwe li ser ekonomiya hemû Ewropa heye. Yani vê gavê pêşketina Ewropî ew awsana aborî li Ewropî de li astê gelek xiraba xwe de ye. Tesîr li ser rewşa civakî, tesîr li ser rewşa siyasî ya wan welate ke çimku gelek wan welatane di mehê pêşiya me de yanî di wan 12 mehê pêşiya me de hilbijartin hene. Ew hilbijartine jî li gor rewşa aborî de tesîr li ser hatin hilbijartina van dewletên ku vê govê li ser desthilat in, ew partiyên ku li ser desthilat in tesîrê danê. Di ber wê yekê Îranê hesaba wê yekê kiriye ku ew dikarîtin bi wê awayî kûrahiyê bixîte beyna endamên NATO de, kûrahiyê bixîte beyna civakên rojavayî de li aliyekî de hem xizmeta projeya Rûsye li şerê hemberî Ukraynê biketin û şerê hemberî Ewropa biket, li aliyek din jî de zextê bixîte ser pêwendiyên wan du aliyên em bêjin okyanûsa okyanûs yani Amerîka û Amerîka û Ewropa de. Li ser vê esasê Îranê jî hesaba xwe kiriye ku hindî kêşê wana zêdetir bîtin, hindî kêşê dir navbera wana zêdetir bît, ew dikarîtin zêdetir li herêmê de manorê bikin. Lê her wekî me erz kir ez bawer im vê gerê muhasiba xwe ya siyasî de şaşiyek mezin kiriye, şaşiyek gelek stratejîk kiriye ku ew dikarîtin vê gerê endamên NATO bi hev de nêzîktir ket. Her çawan dema ku li sala 2022 de dema ku Rûsya êriş kire ser Ukraynê hêzên NATO gelek yekgirtî bûn. Ez bawer im bi wan provokasyonê vê dawî de vê hêzên NATO, endamên NATO hem bi Amerîka lê zêdetir nêzîk bin hem ewa ku dibêjin vêrjina sêya NATO jî belkî bi awayeke nû jî dayik bîtin, bi awayê ku xwesmayê terorîzma dewletî li asta navçê de nehêlît. Belê kekê Mecîd yanî niha heta kîjan redeyê Îranê dikare vê siyasetê birêve biçe? Ev nêzîkaya ku. Ez ê fişarê li Amerîka bikim ji bo hinek destkefteyên siyasî. Ez ê fişara leşkerî bi taybet di Tengava Hurmizê de li Amerîka bikim da ku hinek destkefteyên siyasî bi dest bixim. Heta çi radeyê ev yek tiştekî realîst e, heya kîjan radeyê Îran dikare bike bê ku Amerîka bi tevahî bi giranî derbasî qonaxeke nû ya şer bibe? Ez bawer im bi çend tişta faktora girêda ye. Faktora herî mezin mesela aborî ye. Komara Îslamî ya Îranê di wan du hefteyên wan çend hefteyên ku petrola azad bû zêdeyî 5 milyon bermîlên petrolê pêşkêşî bazarê kirin. Her çend xwesmayê welatên wekî Hindistanê û Japonê amade nebû ku petrola Îranê wergirin lê Çîn jî wan wan dewletana ku wergirin. Yani Îranê bi Xweşbîna wê yekê ku niha em bêjin dex ewa ku dibêjin dexlê parê wê zêdetir dibîtin, dikarîtin zêdetir li ser mesela fişarê bixîtin û ji bo wê mesela aboriya welat mesela xweşbijêwiya hevniştîmaniya de ne giring e. Giring ew e ku ew bişêtin maceracûyê xwe yên siyasî biketin belkî wê rê dirêjî bidet. Lê hatingirtina qirka aboriya wê, hatingirtina hatişoya Aboriya wê belkî vê yekê biketin. Bêre de belkî Tirkiye rolek gela mezin hebe. Çimkî Tirkiye hûbek bûye ji bo ku Îran hemêşe ew ambargoya siyasî dorpêça aborî li ser xwe rakiriye li rêyên hem li rêyên zemînî hem li rêyên peywendiyê ku li gel Erdogan hebûye. Eger dewleta Trump bişêtin Erdogan xasmayê razî biket bi wê hindê ku alîkariya Îranê neketin ew habên aborî ku dorpêçê dewr dide ewana bigirîtin ez bawer im Îranê şiyana wê yekê nîne ku wan maceracûnên xwe wan siyasetên xwe provokasyon gelek dirêj dom biketin. Baş e Kek Mecîd tu dibêjî ew ev kombûna ku li Enqerê dibe ya NATOyê dikare bibe xaleke veguhêz di vê rewşê bi tevahî de Yanî helwesta welatên Ewropî ji êrîşên Êranê were guhertin, helwesteke tundtir bidin û bi Amerîka re karibin bigihin rêkeftinekê. Yanî çiqas geşbînî heye ku ev bibe xaleke veguhêz? Ew ên ku vê gawê yanî îro min mêzeyê nûçeyên Ewropa dikir, xasmayê welatên Finlandê dikir, têgehiştin li Amerîka zêdetir bûye heta em bêjin du hefteyekî berê. Çima? Çimku Komara Îslamî ya Îranê bi xwe dest bi provokasyonê kiriye. Komara Îslamî ya Îranê êriş li ser gemiyên welatên din kiriye, êriş li ser gemiyên welatekî Emanê kiriye ku pir bûye li gaza mayê ew gaza ku tê bo Ewropayê. Ve ew jî tesîrek gelek zor li ser enerjiya Ewropa li danî, li ser aboriya Ewropa danîtin. Li ser vê esasê ez bawer im Ew dişêt bibîte wê yekê ku Ewropa û Amerîka gelek zêd nêzîktir bin. Ewropa li hemberî Îranê de belkî zêdetir piştîwanî li siyasetên Amerîka biketin li hemberî Îranê de û ew jî sextgîriyê bikete û tenanet eger bêt û şer kûrtir bît dirêjtir bît ew îhtimale tête dîtin ku Ewropa xasmayê welatên endamê NATOyê alîkariya aktîv ve zêdetir li gel Amerîka bikin ji bo ku Belaya Îranê li ser mesela xwe Tengava Hormuzê li ser xwe rake. Belê şîrevekarê siyasî Mecîd Heqî tu ji Finlandayê me re bûyî gelek spas ji bo dema te van zanyariyên te bimînîn di nav xêr û xweşiyê de. Spas ji bo we jî.